Jî çalakvanê Kurd Mesûd Ehmed, ciwanê ku rastî gefa kuştinê ji aliyê pkk ve hatiye, mêvanê min e. Birêz Mesûd, dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Beriya çend rojan tu mêvanê me bû. Niha em dixwazin tu dawîn agahî û zanyarî li ser doseya ku te vekiriye, doza ku te vekiriye, gihiştiye çi astekê, çawa kar li ser tê kirin? Belê mamoste, silav û rêz ji bo cenabê te û bi taybet bînerên Ark TV. Ez di riya vê membera zindî de, di riya qenata we ez dengê xwe digînim miletê Kurd, miletê me yê li Ewropa û miletê me yê li ser erdê. Ez ê werim ser pirsa te ji cenabê min kir. Mamoste, ev çend kes in gilî li wa rabûye, ez Em li vir heta yanî ji me tê em herdem yanî em naxwazin ji xeta qanûnê em derkevin. Îro biryara îro mehkema a bajarê me bajarê Hameln dadigehê îro biryar da. Di derheqê şexsekî ji wa de ew 16 meha hefta di dema hat got ez pkk me û gefê kuştinê li me dan îro biryar di heqê wî re derket ew şexs di binya 200 metrî de çênabe nêzîkî min bibe û çênabe cê ez lê bim ew were wir. Evaya bi rastî cê pîrozbayî ye ez destxweşiyê li hikûmeta Elmanî dikim û li dadgeha bajarê xwe dikim ge ev gav bi lez avêtin û belgê me ji wa re qedimandin. Lê niha ev tenê ye. Niha ev tenê ye. Çendek din in jî niha doz û gilî berdewam e. Baş e, birêz Mesûd beriya ku tu behsa beriya beriya ku tu behsa wan kesên din dikî. Ev kesê ku biryar pê derketiye kî ye? Navê wî çi ye? Xelkê ku derê ye? Bi xwe berpirsê PKK'ê ye yan tenê alîgirekî PKK'ê ye? Ev hat 16 ma hefta ji ji otomobîla xwe yê BMW daket hat rasterast eşkere û vekirî got ku ez pkk me û gefê kuştinê li min dan ez eşkere dibêjin ez pkk me. Îro dadgehê biryar di heqê vî kesî de da. Ev xelkê Bakur e, pkk tirkan e. Yanî Dixwazin çawa Bakurê Kurdistan 6000 gund xera kirin û îro hatine xaka me jî xera bikin, xaka me ji hev bixin, herêma Rojavayê Kurdistan têk bibin, xorta li ser erdê nehêlin, şerê qelemê dikin, şerê diplomasiyê dikin. Divê tevgera Kurdî Sûrî bê qelandin. Hedefa wa ev e û dixwazin ew tiştê li Rojavayê Kurdistan tebiqandine ji destpêka 2011 gê raştin silahê hikûmetê û ketin pêşiya zarokê me de û zarokê me kuştin, komkujî li Efrînê kirin, li Amûdê kirin, li Kobanê kirin, Bilbilê Kobanê kuştin, Behzad Dorsin nefî kirin. Ev hedefa wa ev e vî karî li vir jî bitebiqînin. Li ev bajarê ez lê jiyan dikim li vir jî bitebiqînin. Lê em Em li welatekî demokratî jiyan dikin, dieyşin, em ji xeta qanûnê û yasa em dernakevin. Lê bi rastî berî 89 heyva ez gelekî çalak bûm ser memberê zindî. Me piştevanî dida zarokê ê di biniya 18 sala re ê tên revandin. Lê her min dî gefê we, gefê ê rasterastî ê kuştinê didan min. Destpêkê ev kes in heta ji Rojavayê Kurdistanê jî bûn. Ji dervî Elmanya jî bûn bes niha mesele çawa bû? Mesele giyayê bajarê me. Ev kes in bi ser pkk ve ne, dibê em pkk ne û ji bajarê min in û ji derdora bajarê me in. Belê. Baş e birêz te got kesekî ji Bakurê Kurdistanê dema ku tu tehdîd kirî niha biryar di dermafê wî de derketiye. Ew biryar çi ye? Zîndanîkirin e, girtin e, desteserkirin e? Çi biryarek e ew? Belê. Min wesîqak ji qenata wer jî şand. Belê. Îro ew biryar derket. Ji ber ev biryar di binya 200 metrî de çênabe ev kesê bi ser pkk ve navî wî ez bi rastî ez dikarim navî wî jî bêjim. Yanî heger hûn di biryarê de ye bi rastî ez naxwazim navê va kesa bîm ser ziman. Dadigehê dadimenda a dadgeha bajarê me biryar da çênabe di binya 200 metrî de nêzîkî me bibe. Cê ez lê bim çênabe were wir. Baş. Kesên dî ev kesên ku te gotiye. Kesên dî jî hene divê rêkar û biryar di dermafê wan de werin standin. Çawa kar li ser wê yekê tê kirin? Belê, nozdeh meha heşta ez li ser kar bûm. Teb'en ev ev giliyê min kirin û gava ku dadmenda a dadgehê bi vî karî bi rabû dî yanî bi rastî neheqiyek li min tê kirin, jiyana min di xeterê de ye. Yanî min ev kes me heme min bi nav kirin ji dadgehê re di riya mihamiyê xwe re. Lê nozdeh meha heşta nozdeh meha heşta Li ber devê deriyê salona ez lê kar dikim, ez dişixulim, ez êrîşî ji belê şexsekî ew jî bi ser va kesa ve ye geh dibêjin yanî ew jî ji vê mecmûeyê ye. Hat gote got polîs hatine cem me gote li me gilî kiriye te li zarê me gilî kirine ev qîma me ji te re nayê û bi boksa ket ser wecê min de. Û min telefona polîsa kir. Polîs hatin sûretê serê min girtin, dî serê min giştik sor in, min birin cem min birin cem piştî nîv saetê polîsa ji min rêxist got dikare were bi xêra xwe em çend pirsê me hene em dixwazin ji te bikin. Min birin stûdyo a krîmînal forenzîk sûretê serê min girtin sê polîsê hatin ê medenî ê sîvîl sûretê serê min girtin û Îro jî min rapora a pizîşkî jî ev jî di destê min de ye. Ev rapora pizîşkî ez sibe ez vê jî radestî merkeza a polîsî dikim a asayîşê li vir li bajarê min. Ez vê jî radestî wa dikim. Dawîn pirsyar birêz. Belê dawîn pirsyar yanî tu dibêjî ji ber ku tu kiryar û binpêkirinên PKK û PYD riswa dikî eşkere dikî tu hatiye gef li te hatine kirin. Ji bilî te tu kes çalakvan li bajarê tu lê dijî, li welatê tu lê dijî, li Elmanyayê rastî gef û tehdîdan hatiye? Belê, belê mamoste, ne ez tenê, ne ez tenê, gelek xortê wek me hene, wek mamoste Usif Berkil, wek Hecî Ebdo, wek Ebû Ebidîn, wek gelek wek gelek xortê de hene êrîşî gefa gefê kuştinê rasterast dibin, ne bes hew ez tenê me. Gelek hendek wek min din jî wek me hene êrîşî va gefa dibin. Ê min pirs ê me ez insanekî helaq im. Ez dirim nehê sibehê ser şixul heta heftê êvarê. Ez insanekî helaq im. Ti pirsgirêkek min î şexsî bi ti kesî re tune û ti danûstandina me ev ê bi ser pkk bi xas danûstandinan bi yekcarî bi war tune. Yanî evana destê wa di xwîna zarokê me de ye. Ez ê çawa danûstandinê bi va kesan bikim. Lê mixabin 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 ew dixwazin Me çawa li wir bi silah bi silah dixin sînga miletê me de û xortê me digirin wek Hemîdê Îdê jî ew xort bê zemb yanî bê zemb ew girtine. Yanî çi kirî vî xortî? Li vir jî dixwazin em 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 li Düsseldorfê em derketin çalakiyekê hatin êrîşî me kirin û bimire îxanet û ala ala kurdî ala kurdî ji destê keçikek keçikek nexweş gişele li destê wê xistiye ji destê wê veqetan avêtin Pêlê kirinê dê avêtin erdê. Em însanin silmî ne. Em dijî silah in. Em dijî tund û tûjiyê ne. Lê ev biryara dadgehê de dijî parastina dijî tund û tûjiyê di derheqê va kesa de ev kes çênabin nêzîkî min bin. Gelek spas. Em qala kiryarê wa dikin. Em Gelek spas. Em Belê mamoste. Gelek spas ji bo çalakvanê Kurd Mesûd Ehmed li ser beşdariya te. Spas.